Silêman dema te xweş be te jî li Mehleceyê niha. Em dixwazin atmosfera wir ji te nas bikin her çiqasî dîmen diyar dibe jî lê bi çi sîstemê tê wergirtin pembo ji cotkaran wê kengî fatore werin belavkirin xerckirin agahiyên zêdetir li ba te kerem bik. Roj baş Aras, bi rastî jî berê çend roja me berê xwe dan erdên ku pembo tê de hatî çandin, me hinek cotkar dîtin, me nerîna wan jî girt ji bo ew nirxê ku rêveberiya xwe ser temenê pembo, kirîna pembo îsal danîbû, me bi wan re hevdîtin jî kir. Û we şopand çawa axifîn û gotin ku ew pembo îsal ne ku negiha ku asta ku wan dixwest û întacê wê kêm bû. Îro jî em li navenda wergirtinê ya pembo ya bajarê Hesekê ji xwe li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê sê navend hatiye diyarkirin, yek li bajarê Hesekê yê jêr dibên Mehlece, yek li Dêra Zorê yek jî li Reqayê sê navend hatiye diyarkirin ji bo wergirtina pembo. Li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê. Ji xwe pembo îsal gorî agahiyên nav destê me de zêdetirî 200,000 dolim pembo li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê hatiye çandin. Lê gorî cotkar ji me re dibêjin mûsim ne gorî daxwaza wan bû ji ber ku rewşa hewayî we didît germaya ku pêla germê ku îsal li Bakur Rojhilatê Sûriyê û Sûriyê giştî hat ew bandor kir li ser mewsima pembo. Ji bo wergirtina pembo jî û ku tiştên pêwîst ji wergirtina pembo em îro jî li navenda wergirtinê ya bajarê Hesekê ji xwe Brahîm Ehmed Brahîm Hisên rêveberiya ev navendê ye ew ê zêdetir ji me re şîrove bikin. Ji bo rojane çiqas pembo tê kengî dest pê kirin heta kengê berdewam be hûn pembo Derecatê wê çi ne? Em dixwazin va agahiyana gişî ji we bigirin. Destpêkê de me istiqbala pambo kir di 23 meha niha de. Iqbala mezar'îna baş e. Yanî aliyet dest pê dike ji wehdê irşadî û ji wir me neşa ji war xwe dikin tên cem me li vê derê. Li vê derê em derbas dikin tên ser qebanê. Ji qebanê tê li vê derê ferrazîn cem in. Ferazîn istiqbal dike hesbê meayîra. Meayîrê wan yanî hesbê telîmata ser lewnê pemboyê, li ser hesma cozê yê, li ser rutûbetê yê. Û mutewsitiyan teqrîben em istiqbal dikin ji hesbê yanî ji destpêkê di heya niha yanî hesbê iqbala muzarîna ji 550 heya 700. Rojane. Ji rojane yanî mutewsitiye, mutewsitiya rojane wilqas. Te got ji bo rengê pembo ew meayîrê ku hûn dê tînin çend reng hene yanî çend em bêjin beş hene? Em em karin bêjin sê beş hene. Lewnê spî tê, kirêmî tê, kirêmî nasal beya tê û lewn sedefî tê û ê siya jî her du lewn her du lewn hevdû re ne û ê çara gelekî esmer tê, ser esmer tê. Qehwerengî tê wilo Wilo ser reşe tê. Ser wilo reş e. Ewana hûn ji bo rutûbetê jî hûn ew jî. Ew jî meayîr hene. Yanî rutûbet zêdî 13 bi jî bi kêr nayê. Ji xwe xwebera ê we hene her ciyekî jî. Ew telîmat giş cem wan in. Gor wa telîmata vî pembî dikerin. Rojane te got 550 ji 23 mehê heta anha we çiqas pembo wergirtî yanî hûn vir navenda Hesekê? Navenda Hesekê yanî nêzîka 2000 ton. Ji 23 mehana heyana teqrîben 2000 ton. Gorî şopandina te tu nabê em hevsengiyekê di orta îsal û sala çûnî de çêkin hûn nabêjin hinekî kêm e yanî. Bi Xwedê ez pê teqrîben tiştekî wilo heye. Tiştekî tê de heye yanî ferq û cudahiya sala çûnî kêmtir e îsal. Cuda îsal bû lê nerê cuda baş. Bes ke ta jî em bêjin meqbûl e yanî baş yanî. Ixbara muzar'îna jî baş. Cotkarê tê bi we re têkiliyê dikin, pembiyê xwe tînin. Razîbûna wan ji bo nirxê ku hatiye dayîn 600 dolar ji bo tonekê, razîbûna wan çawa ye? Ez bê qey razî ne baş razî ne. Em cotkara dibînin an na jî em war diştexilîn bi rastî jî digot kêm e nirxê pembo. Hûn jî hûn jî dibên baş e. Gorî dîrasatê hate çêkirin, gorî hevdîtinê hate çêkirin ev nirx hat dayîn. Dîrasat çêkirin û ser vî esasî ser danînin. Ew ê danînî jî baweriya me bo heye û em dibêjin ev ser baş. Mamoste heta kengî berdewam bê wergirtina pembo li vê vê navendê hemû navendê me ne lê heta kengî hûn ê hemê pembo ji cotkara bikirin pirsgirêk hene ê ku kesê ku ruxsetê wî tune be hûn pembo ji destî wî nagirin. Ev jî nav cem we heye. Ê ku ruxsayî tune bijî ew jî ew jî pirsgirêk e. Gerek ew çûba wehde irşadî û ruxsa xwe çêkira û ji bo me îstîlam kiriba. Heta kengê hûn ê berdewam bikin? Heya ku mehsûlê ê cotkar hebe em ê berdewam û îstiqbal bikin. Spas ji bo we. Spas ji bo te jî. Belê Aras hûn aniha ji dû me dibînin. Wergirtina pambo hîn berdewam e. Me dixwest em cotkarekî bigirin. Kanê îsal mûsima pambo çawa bû? Bes şwey nşûf şlon kan mûsim kum nisine. Ente endek قطن جبتوا لهون؟ مرحبا عادي عادي ما في مشكلة بس مو مشكلة خلي وجهك ما يطلع كيف كان الموسم السنة عندك؟ والله تعبان موسم السنة. موسم تعبان. والله تعبان. يعني الدونم منه ما سوى 100 كيلو. 100 كيلو. والله 100 كيلو ما سوى. والسعر شلون كان يعني 600 دولار للطن؟ ما ما يوفي. والله ما يوفي. العامل لحاله ياخذ 120 دولار. حواش حواش. حواش. كمان عندك سقاية وعندك سماد وعندك بذار و... كله كله عمار كاش وتفريد وكله كله مصاري هاي. طيب بس هلا انتم جبتوا قطنكم كيف عم تشوفوا المعامله معاكم؟ والله المعامله هنا كويسه بس بالارشاديات يعني نظل اربع خمس ايام تا واحد يجيته مشان شلين ثلاث او طن طنين هاي. تمام يعطيك العافيه. يعافيك الله استاذ. بلê Aras mêvanek me re bû nexwest we cihî derkeve lê me re axivî dibêje îsal gorî salê lê pembiyê me ne baş bû. Nirxê hatî dayîn ji ber ku pembiyê me ne baş bû xisarê yanî ji ber ku serê dolmekî sed kîlo qut nekirî ew jî gelkî kêm e. Dibêje hewaşa pembo her tonek 120 dolar jê dihere, sema jî jê dihere, mazot jî jê dihere, bezar bidar jî jê dihere, tof. Ev giş yanî gelekî mesref li ser serê wan tê tîne. Li vê derê jî wergirtin hîna berdewam e. Heta aniha em karin bêjin navenda Hesekê zêdetirî du ton 2000 ton wergirtî. Rojane di orta 550 heta 700 kîlo pembo tê wergirtin. Ji xwe wek hûn dibînin vê derê jî debiyê Pemboyê li vê derê tê de em bêjin texzînkirin. Li aliyekî din jî ciyekî heye tê lê tê komkirin. Ji bo piştre li vê derê wek hûn dizanin mehlece jî heye. Tê helcandin û dişînin weke xezel weke ciyê din tê firotin. Lê gorî rêveberiya xweser û gorî rêveberiya vê navendê ku wergirtinê berdewam be heta ku kîliyek pembo li cem cotkara heye. Lê pirsgirêkek heye hinek cotkar hene ruxsetê xwe dernexistiye. Ew Cotkar nikane pembiyê xwe bîne bifiroşe rêveberiyê, difiroşê bazirgana em bê reş yan jî difiroşin tucara, ew tucar ew pembiyê ew piştre derdixir. Bi rastî jî nirxê wê jî li wê derê kêmtirî vir e. Yanî rêveberiya xwe ser 600 dolarî dikire, tucar li wê derê ew îstihkamiyê dike. Kanib 400 dolarî bikire, kanib 450 dolarî bikire, ew jî kêmtir e. Ji bo wilo jî hinek cotkar ji bo vî vî aliyê jî yanî pir aciz in. Dibêjin dibêk me ruxsê xwe derxistina ev jî ne sûcê rêveberiya xwe ser sûcê cotkara ye. Yanî ruxsê xwe dernexistiyê nikanin pembiyê xwe derxin. Ji aliyekî din jî em bêjin anha rêveberiya xwe ser dest bi belavkirina tofê genim kiriye. Ji xwe mûsima pembo xelas dibe Tofê genim jî tê belakirin. Rêveberiyê li vê derê dest bi belakirina wê piştî heşt rojê dê resmî belakirina wê wer belakirin. Lê anha ew jî ruxset tê çêkirin. Em ji vir re dibêjin cotkarê ku dibihîze berê xwe bidin irşadiyatê zîraî yan jî ê çandiniyê, berê xwe bidin desteya çandiniyê û aborî ji bo ruxsetê xwe derxin. Mîna wek vê carê li serê wan nê dibe ku hemû kes ruxsetî hebe ji bo wexta Ku genimê xwe yan jî pembiyê xwe radikin rêveberiya xweser ruxsetê wan hebe, rêveberiya xweser jî kanibe ji wan mosima wan ji wan wergir bigire. Belê Aras. Belê nûçeganê me Silêman Tewîl gelekî spas got ji mehleca pembo ango navenda wergirtina pembo ya bajarê Hesekê li gel me hazir bû te ev agahî derbarê wergirtinê de ji bere parve kirin. Gelekî spas.